Ji sala 1909 heve biryarek li Almanyayê heye kopekeke rê xistineke qedexeye. Li ev biryar, beriya demeke hate nû kirin. Wezareta Hundur a Alman careke din ew biryar li hemû dezgehên ewlekarî li seranserî Almanyayê gelen per kir. Li gorî biryarê gerek wêneyên serokê pekekê Abdullah Öcalan û dora 33 al û sembolên pekekê di xwepêşandanan de neyên hildan. Hin siyasetmedarên Kurd dibînin ku pekekê dê ji kiryarên xwe neyê xwarî û ne jî dê guh bide vê biryarê. Ka wê pekeke çawa be qels be qels nebe baweriyê min wê pekeke karê xwe de berdewam bike, pe de wê karê xwe de berdewam bike, wê hîn hewl bide ku vê qedexekirinê têke berjewendiya xwe, têke xizmet xwe, lê li dawiya de wî rojek bê wê civaka navnetewî hemû pestê li peya de bike da ku devs ji vê kiryarên xwe yên çawt berde û vê riyê şerê bira ku jiyê bigire. Derbarê vê mijarê hin rewşenbîr û nivîskarên Kurd dibînin ku kiryarên dawî yên rêxistinên bi ser pekekê ve li Rojavayê Kurdistanê dê bihêlin Almanya û Ewropa bêtir zextan li pekekê bikin. Rojava de hin di Bakurê Kurdistanê de ew dexta li ser gelê Kurd tê kirin, diriya şewitandina mekatiba û qedexkirina siyasetê Peşiya partiyên siyasiyên dî ev hêj dîsa Almanya vê biryarê nû bike û ez bawerim wê hinkî bişidîne li ser wan. Piştî vê biryarê dîsa alîgirên pekekê wêneyên serokê xwe û her wiha al û sembolên xwe di xwepêşandanan de hildan. Hin nerîn diyar dikin ku biryara Almanan ne ji dil bû. Almanya vê hêzê baş dinase. Hesaba jê dike ne ku jê nake. Almanya naxwaze teşqala nav xweyî çê bibin di bajarê wê de di welatê wê de. Qedexekirin jî ne ciddî bû, wek mesajek siyasî bû ji bo hikûmeta Tirkî yan ji bo derdorê. Lê eger ciddî ba Almanya yanî qanûnê xwe bi zora bi hêza qanûnê yanî pêk tîne. Tê zanîn ku pekeke li Almanya û Ewropayê li ser lîsteya rêxistinên terorê ye. Lê tevî wê jî ew dikare karê xwe berdewam bike. Pekeke weke rêxistin hîna li Almanyayê bi awayekî fermî qedexeye. Lê diyare ku Almanya pekeke weke kerteke sextê li dijî Tirkiyê heya niha bikartîne. Maksim Îsa, Orient News, Bochum.